بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن لم يعمل بسنتي فليس مني، وتزوجوا فإني مكاثر بكم الأمم. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. دعوت jî hin adabê xwe hene gelî musulmana. Yek ji girîngtirînê rojan û qonaxê jiyana merivan zewac e. Zewac ew e jin û mêrek bi emrê Xwedê û bi sunneta pêxember bi gorayê şer'ê mehra xwe bibirin û bi hev re bijîn. Zewac mertalkî zexm e ku mêr û jin pê çavê xwe ji heramiyê diparêzin û îffeta xwe muhafeze dikin, hurmet û rûmeta xwe pê radigirin. Zewac kefîlê neslek pak û tendurist û civak û cemîyetkî mehkem û xurt e. Ew îmandarê ku ji zewacê dûr disekinin, Heq Teala wan ewha vedixwîne balî jiyankî mu'tedila bi aheng va. Gelî wan ê bawerî anîne. Tiştên pakê Xwedê li we helal kirine, wan li xwe heram nekin. Tixûbê Xweda jî binpê nekin, çiku kesê ji heddê xwe derkevin, Xwedê ji wan hez nake. Gelî musulmanan! Ew merasîmên wek nîşan û birrîna marê û dawetan rêyên nazenîn in bona parvekirina şahî û kêfxweşiyê, bona dilan bi hev şîrin kin, firsendê zêrîn in, yekdestî û yekrêziyê xurt kin, dostaniyê zexm kin. Wekî hemî kar û barê xwe yê din di merasîmê dawetan da jî pîvanga me dîsan her îslam e. Dînê me bi şertê rîayeta mehremiyetê û nebe cergebez rê didiyê bo ku mêr li halê xwe û jin li halê xwe kêf û şahiya dîlanê bikin, govendê bigerînin. Lê ew şahiyê ku tê de guh nadin mehremiyetê, jin û mêr dikevin destê hev, govendê digirin, jin serqot û çîptazî ne, alkol tê vexwarinê, çek û sîleh tên teqandinê, Heyanî nîvê şevan bi dengê bilind muzîk tên jenandinê û xelkê pê aciz dikin û bi siyaran konvoyê tên gerandinê û can û malê xelkê dixin metirsiyê da, a herçîka ew merasîm û şahiyana dînê me rê nade wan. Gelî misilmanan, ew merasîm û şahiyê dawetan ku gotî bi gustîlkî, bi duakî ji dil û bi îkramkî sivik bihatina pêkanînê, mixabin îro roja me ya îro de geriyane bûne şahiyê îsrafê û riyakariyê. Hemî ew salonên bi debdebe, ew menûyên xwarinê yê mij tijî îsraf, ew tevgirêdanên nemuwafiqê şer'a Xwedê, xelatê ku ji rihê diyariyê dûr û wek deyn tên hesabkirin ku dayîna wan de dikevin rikê hevda, hemî tiştên wek wan ku ji heddê xwe der rihê zewacê xiraw dikin. Agahiya Qasidê Xweda ya li ser vê yekê ku difermê, Xeyrun nîkahî eyseruh, mehra tewrî bi xêr ewa tewrî hêsan e, gelek aşîkar e. Ji ber vê qasê, gavên wek xwazgînî û nîşanî û hine û cihêz gotî nebin barê giran li ser milê malbatan û ciwanan. Bi çalakiyên ku ne ji dînê me û ne ji urf û adetê me ne, bi wan va gotî derî li ber gunehan û heramiyan neyên vekirin. Sunnetkirina zarûyan ku cenabê pêxember ji fitretê hesab kiriye, gotî ji armanca wê neyê dûrxistin. Şahiya sunnetê bi kincê buha va, bi mesrefê giran va û bi konvoyê siyaran va nebin wesîleyên riyakarî û fexrê. Gelê misilmanan, ji bîr nekin ku zewac çi qandî ji sadetiyê dûr keve û bigere bibe riya û şohret, ew hinde dibe barkî giran. Ew jî dibe sedemê wê qasê ku ciwanê me ji zewacê sar bin yan tew yekcar êdî nezewicin. Dawetan de dê leva hişmendiya riza Xwedê de gelo xelk dê çi bêje gava bû serdest, Ew ê şûna rehmetê ji zehmetê re, şûna mihebetê ji nefretê re, şûna bereketê ji deyndariyê re bimîne. Bi behaneya urf û adetan ew mesrefê ku tên kirinê bona kêmanîkî nemîne, bi barê krediyan û ribayê ve him malbat him xort û ciwan tên ajotinê balî tengasiyên nayê telafîkirin ve. Gelî misilmanan! Bi îcaba fermana Xweda ku difermê we enkihul eyama minkum azebê xwe bizewicînin, zewicandina xort û qîzan hem wezîfa malbatan, hem ya civakê, hem jî ya karbidest û sazûmanan e. Aloma di dewra hanê de ku salê zewacê gelek pêş de çûye û rêjeya zarûhanînê kêm bûye, ya li me ew e hewesa ciwanan bi zewacê bînin. Zewacê hêsan bikin. Bona zewacê him maddî him menewî bibin alîkarê wan. Ya li me ew e. Bibin guhdarê vê agahiya îlahî ku difermê, Innel mubezîrîne kanu îxwane şeyatîn, Ew ê hanê destbelav hene, ew birayê şeytanan in. Dawetan da ji hemî cur û celebê îsrafê dûr kevin. Ya li me ew e bi îcaba vê agahiya pêxemberî bikin ku difermê, Min kane yu'minu billahî wel yewmîl axîr fela yeq'udenna ala maîdetin yudaru aleyha bil xemr, Kesê baweriya wî bi Xweda û bi roja axirê hebe, bera li ser sofra ku araq lê tê vexwarin rûnenê. Ew alkola ku maka hemî xirawiyan e, di dawetê xwe de şûnê nedinê. Ya li me ew e, bi îcaba vê ayetê bikin ku difermê, Wela yexafûne lewmete laîm, ji lomey lomekaran natirsin, jê perwa nakin. Riza Xwedê û xatirê cenabê pêxember ser yê her kesî û ser her tiştî re bigirin. Wekî hemî qadê jiyanê di dawetan de jî helaliyê besî xwe bibînin, ranehêjin heramiyê. Xutba xwe bi vê hedîsa cenabê pêxember diqedînim, Zewac sunneta min e, kî pişta xwe bi sunneta min de bike, pê emel neke, ew ne ji min e. Bizewicin, zêde bin, lewra roja qiyametê li hemberî ummetê din bi pirbûna we ez ê şanaziya bikim. Ela inne ehsenel kelami we ebleğen nizam, kelamullahil melikil ezîzil ellam, kema qalallahu tebareke we teala fil kelam, we izâ quri'el Qur'anu festemi'û lehu we ansitû leallekum turhamûn. وقال النبي صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له استغفر الله العظيم واتوب اليه واساله لي ولكم التوفيق.